نتعلق ونشوف لأنه نحن بالغرب في صورة نمطية. نحن اليوم Em îro piştî peywendiyên baş ên di navbera serkirdeyên her du welatan de li Siûdiyê ne. Ev serdan li ser vexwendineke bi rûmet a Mîrwezîrê Navxwe bû, me hejmarek mijar gotûbêj kirin. Me mijara rahênanê, mijara amûr, mekanîzma, odeyên operasyonan û teknolojiyên ku di bersivdana rewşên awarte û rêveberiya karesatan de tên bikaranîn gotûbêj kirin. Gera me du rojan dom kir, roja yekem hevdîtinên bilind hebûn. Roja duyem jî hevdîtinên teknîkî zêdetir di asta berevaniya sivîl, odeya birêvebirina operasyonên ewlehiyê 911 û beşên cuda yên pêwendîdar bi rewşên awarte û rêveberiya karesatan ve li Erebistana Siûdî hatin kirin. Bi rastî, me piştgiriyeke mezin a caniyê ji bo hewldanên başbûnê yên li Sûriyê dît. Li ser hejmarek xalan lihevkirin hat kirin ku em dê di nav tîmeke hevbeş de di navbera Wezareta Navxwe ya Siûdî û Wezareta Rewşên Awarte û Rêveberiya Karesatan a Sûriyê de li ser bixebitin. Li gel vê yekê, gotûbêjeke berhemdar bi navenda Şah Selman re hebû ku me bi awayekî praktîkî planên pêşketin û alîkariyê û projeyên ku niha li Sûriyê tên cîbicîkirin gotûbêj kirin. Yek ji wan mijara piştgiriya vîzyona Sûriyeya bê kamp e ku rêzdar Serok bi fermana hejmar 59 ragihandibû. يعمل فيه الكادر.